Bu cara çendî ye li bajarê Duhokê xwediyên dukanên serqifil xirvebûnên nerazîbûnê encam didin û li gorî axiftinên wanan jî buhayên kiriyên dukanên wanan ji aliyê xwedî mulkan ve ku mulkê dêrê ye hatiye girankirin bi awayekê li beriya niha salê du milyon dînar jê hatine wergirtin lê di niha de daxwaza 24 milyonan jê tê xwestin. Ev vê yekê jî deverdarê Duhokê soz bi wan re daye ku vê arîşê ji bo wanan çareser biketin. Du milyon ke 24 milyon. Bavê min ev e xêret e, ev e ne mantiq e. Wellahî tu bi keyfa xwe yî. Te vêt ehle we sehlen te nevêt heta 10 rojê dî dikanê bi derkeve û here. Erê baş e, ev e mantiq e, ev e ev e ev e edalet e, ev e ev e ev tişte nenî yê ber eqlen e tu tu vî tiştî me di ber rat key. 20 carî dî deyne vêrê me hîç mişkîle nîne. Bo me çareser nebît Seydayê Qaymiqam we'dê daye me em dê herêyîne vêrê. Bo 90 sentîm jî, ji 90 sentîm wa pitir jî derket ez ê 18 milyona demê. Şahda wa camêra xira bila bên qiyas bikin bila qeşeb şexsiyeta xwe bêt bo min qiyas ket. Heke bo 90 sentîm wa zêde derket heqê wî heye. Em dê 18 milyona dey. Yek ji xwediyên van dukanan jî ku rûberê cihê wî yê karî 40 sentîmetr in. Salane daxwaza 24 milyonan ji wî jî tê kirin. Xizmet ya min ke talaba 24 milyona diket. Bo 40 sentîma fireya dikanê. Berî nike bira 150 hezar bû. Min êtkî ne 300. Min êtkî ne 600 jî ya min ne dikane bira. Ya min hemû heskê bes dê depekê cigara daniyê bi xwe pakîtê cigara firoşî. Ne'imê jî naçite tê de. Bes çi harîkariya min a kirî cemaetê xirekê belediya û berî nike û em dikevnîn ji ber hindê hêla heke em nisbet bi xwe dikan nîne bira dikana min 40 sentîm e. Bo vê meremê jî me pêkol kirin xwediyê mulkî wergirîn û bizanîn axiftina wan çi ye. Lê bi hîç awayekê ne di ber hev bûn li ser vê arîşê hîç daxuyaniyekê bidin. Ev e jî di demekê de ye li gorî axiftina van dukandaran bîtin ku hejmara wan 22 dukan in. Ne di ber hev in vî kujmê parey bidin û vê yekê jî bi zordarî dizanin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.